He kovan baqî nivîsî, çavên nivîsê ranazên. Bise kovan, kêlikekî navberê bide nivîsê. Heta ez diçim çayê ji xwe û te re dadigirim. Hay hay kovan, qene heta tu çayê ji me re bînî, ez cixarekî bipêçim ji xwe û te re. Piştî çay û cixarê nivîs ji nû ve bi awayê xwe yê serserî dest pê dike. Dünya ji ciyê xwe dileqe, dişemite. Di bin tekerên gotinan re derbas dibe û tê di nivîsê de dikeve dûruvê xwe yê esil. Helbet ev tam ne werê ye. Lewra ji bo çavên nivîsê bi xew ve neçin. Gotin tim şiyar û çalak in. Gotin temasî çi bikin wî tiştê diguherînin. û bêdûrûviya dûruvê esil ê wî tiştê teşhîr dikin. Belkî jî teşhîrkirin ew pêkera serekeya ya şîrîkatiyê bi xwemamiyê re û di xwemamiyê de dike. Ma ez şaşim girîlet. Heger tu rast bêjî edebiyata mirî wê te bikuje kovan. Dikenim. Rastiya ji edebiyata min reviyayê tê di kenê min de dinîve. Girîlet diçe nava nivînê xwe de dikeve xewa ebedî û ez li odeya xwe di qedeha çayê de didim ser çopa gotinin firarkirî. Nivîs dibe bihiştê tîne vir ev rê. Ji kovanê li re xwe re dibêm. Avakirina bihiştê zortir e ji ya dojehê. Kovan çûye dunyayeke dengê min nikare herî û qedeha çayê di kefa destê wî de bûye ew tiştê dilê wî dibijê. Piştî ez çend balînayan digirim di qedeha çayê de naçîzane dîsa vedigerim li nivîsê. Noş be westandina ji rîwîtiya xumam tê û li ser qenepeya aramî rûdinê. Dengê aramiyê ji deşteke dûr tê. Zû rahêle meqesê û qet qetî bike vê dûrbûnê. Radhêle meqesê tilîkên min meqesê dibirin û dûrbûn dûrtir dibe. Tilîkê min di şerê bazirganiyê de betilîne îro. Tilîkên xwe diqirpînim bo li ser kilavyeyê bi xew ve neçin. Kêlika ev nivîs biqede ez ê jî wekî afirînerekî şa û westiyayê herim xwe li ser qenepeya xwe dirêj bikim û şerabekî bexşê xwe bikim. Ma ne mafê min jî heye ku wekî cohên bibim garson û xizmetê bikim ji xwe re. Gohê cohen ne li min e. Gotinên wî afyon vexwarine. Bi ser dostê xwe de diqîre. Miştere got. Were mala min bibe dostê min. Min negot were tê keve hemêza jina min. Dostê johen, fotêrê johen ji xwe re dike derpîk û bi rev diçe. Dengê derî jî dide dûv wî. Diçim şerşokê, qedeha xwe ya çayê didim ber mislixê. Gava tê bi ser hemdê xwe, kenê min bi qedeha avê re dirije qulika serşokê. Car caran dunya sêwirandî û ya rastî tevê hev dikim û nemazanim ji hev derînim. Diçim çayeke din jî ji xwe re dadigirim û têm xwe bi vê nivîsê ve didirûm. Heke îşev kêlên min bipişkivin. Ez ê ji xwe re tirbeke bê vîze bibînim. Na, li goristana zemên kêla ber serê tirba minê vala bibîne. Lewra min hîn şîîrek bi tenê jî nenivîsiye. Xwartek çay vedixwim û hewl didim helbesteke bêkêr binivîsînim. Li ser kêla tirba vê nivîsê.
زاروکین ولید سولین نخواج پیکرن خستن لنگین دیوارن هلوشیای بو کوبانی نجمده لسبر روژه مشتری لمن دگره تلفونی ودکم نویس وجه خواه بمن را تشت که وکی دلدار مروف تریپان بکه دنگی خواه به مشتری را بلند دکم او لیوین خواه نظم دکم جنویسی را مینا مروف چوکن یارا خواه ماچ بکه مشتری قانه دکم دنگی مشتری ده تلفونی ده ودمره نویس دبه یارا قدری او دست به گسکرنا تلیکین من دکه موزیکا زکی من شیوی تینه بیرا من دوخانا جغارا توق جدورا روی خوی برچید قورینم تلیکی من دشر پفشابونا بنویسی روستیانه دخوازم هرن لپیشگه یوگای بکن رادبم دچم پیشگه برچیبین و وستاندن جی بمن رتین تلیکی من جی کیفان را دمسی او پینیر ماچی دکن برچیبون دخیده دچه خواج شانشین داویجی حنبیزا خواه کشتنی تلیکی من دبی هایدی نه وقتا شونگراندنیه نویس لبندا میه برش ما زمین دگرم و به چارگاوی داجوم لعودا نویسی زمین پیاده بم لپالگه سوار دبم رش ما زمین برنادم زمان نامشه او نال نویسی هیدی زمان سکری ده دمشن تک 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 تک